پشتی فەرمانە هەفتەی و سیەمین یاگۆ بەسەر خەڵکێ شنگالێ دەهاتە ji هێلا ڕێخستنا داعشێڤە ئەف خەڵک باوەریاوان بە هەر کەسی شکست و دیتن کۆسەدەما ڤان فەرمانان گۆ ئەو نەڕێخستن کردی بوون. li Çiyayê Şingalê Encûmena Avakeriya Êzdiyên Şingalê kongerekî çapemennî li dar xistin bi beşdarbûna nûnerên êzdiyên ku li kampa Newroz a Roja Ava û kampên Başûr. Têda daxwaza rêxistinskirina û xweparastina êzidiyan bû. Komîta Amedekar a Konger ragihand ku ev encûmen ne girêdayî tuleyanên siyasî ye û bihêvîne ku her kes bi wan re alîkar be li ser asta Kurdî û her wiha a cîhanî. Bi sedê sala ferman hatine ser vê civakê vê olê heqekî mafekî rewaya heqekî şer'î ye û îro li Iraqê de û çi li Iraqê de çi li Herêma Kurdistanê em yanî îrada xwe bi xwe em bidin meşandin û wicûdê xwe hebûna xwe bidin diyarkirin yanî ev nedî jî tu qanûna li qanûnê destûrê Iraqê jî de ev heye. û ji aliyê Jinêve jî hat li ser ziman ku pêwîst e ku jir rêxistin kirî be û bi erkê xwe rabe û doza mafê xwe bike. تمثيل جنين شنغالي كان كوجالك دي اف تشت اف قتل عام لسر شنغالي را درباس بوجاكا دي نايت درباس كرن افضل يعني تشيكر كو اف روجا جار لجاري تي بتا روجا كبيروس ما تلسك خو فكر ام يعني ام خو ريخستن دكين ev encûmen dide xuyanî kirin ku êdî êzdî xwedî mafekî rewan e wisa jî xwedî ol û çandekê ne. اف کنگره هاتا دانین کو خلق و دنیا و عالم زانبه انه مجلسك هاتا آواکرین مجلسك وی ملتی برخستن ببا انه حتی 20 سالی دی ام برخدانیه بکن مجلس رخستنی نبن برخدانیه ما والا درد کوي ام شهیدا بدن کس نینا و خوینا شهیدا بگهینه سمارکه Divî hawî de gelek pirstên kirin. Gelo ev encûmen nûnertiya hemî xelkên Şingalê dike, wisa jî wê cihê erêniyê bilcem hikûmeta Herêma Kurdistanê wê alîkarî bi we re biçerengî be. Ekrem Salih, Orient News, Şingal.